Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Ji sûretê Alî Îmran ayeta 133, 134, 135 û 136. Rabbê alemê wiha kerem dike. Wesari'û bilezênin, pêşbaziyê bikin gelî ehlê îmanê. Gelî mirova, gelî însana, gelî ehlê îmanê pêşbaziyê bi hev re bikin, bilezênin. Bi bal çi va? Îla mexfîretin, bi bal ef û bexşandineka mîn Rabbîkum ji cem Rabbê we be. Wê mexfîret û ef û bexşandina ku ji cem Rabbê we be bilezênin bal wê be. Û bal çî dî be? We cennetin û bi bal cenneteke ku erzuhe semawatu wel erz ferhiya wê weke erd û asîmana ye. Bi bal wê be bilezênin. Uiddet lilmutteqîn ev cennet ji mutteqîna re, ji xweparêza re Ê ku xwe diparêzin, ê ku teqwayiya Allah dikin ji wan re hatiye amadekirin û hatiye hazirkirin. Yanî teqwayiya Allah dikin bi çi? Bi kirina taetê wî û bi nekirina tiştê ku Xwedê heram û qedexe kiriye. Bi bal wê mexfîretê ve bilezên. Bi çi awayî? Yanî tiştna emel nabikin ku bibe sebebê ku Xwedê we efû bike. Bi bal wê cenetê ve bilezên. Bi çi awayî? Tiştna emel nabikin ku hûn wê cenetê hûn bi dest bixin û hûn heq bikin. Dem me got ev cenet hatiye amadekirin ji mutteqiyan re. Îdî mutteqî kî nin? Wê çend nîşanê wan û wesfê wan wê ji me re Xwedê Teala bêje. Wesfê mutteqiyan zaf in lê belê wê di vir de çend heba ji me re bêje. Yek. Ellezîne yunfîqûne ewê ku mal lê xwe xerc dikin fisserraî wezzerraî di ferhiyê de jî û di tengayê de jî malê xwe ji di riza Xwedê de ji bo Xwedê xerc dikin û welkazimînel xeyz ewanê ku qehra xwe daqulpênin yanî birayê wan li bara wan neqencîkê dike. Dikarin heyfa xwe lê hilênin jî diqeherin lê wê qehra xwe daqulpênin, heyfa xwe nahilênin. Û wel afîne anin nas û awê ku însana dibexşênin, efû dikin. Gava însana li wara wa kêmayikek, neqincîkek kir jî wan efû dikin. Û ji xwe Wallahu yuhibbul muhsinîn, Xuda, Allah, her ji muhsina, ehlê qenciyê dike, yê ku qenciyê dikin. Û dîsa yek ji nîşanê wan mutteqiya kî nin? Wellezîne îza fealû fahîşeten, ewanê ku dema ku fahşatî kir, tiştekî qirêj, tiştekî fehş û çepelî nerê dema ku kirin, ew yan jî zalemû enfusehum dema ku zulm û neheqiyek li xwe kirin yanî gunehek kirin, bi kirina vî gunehî re zulmê li xwe dikin, hingî zekerullaha Allah têne bîra xwe, Xwedayê xwe Rabbê xwe têne bîra xwe û feistexferû lî zunûbîhim û ji bo gunehê xwe jî talaba efwê û bexşandinê ji Xwedê dikin. Û ji xwe we men yexfîru zunûbe îllallah ma ji Allah pê ve kî guneha dibexşênê, efû dike, ji xwe jî pê ve kesî dî efû nake. Û we lem yusirrû ala ma fealû û li ser wî gunehê ku dikin jî îsrar û berdewamiyê nakin. Yanî fam dikin ku xetakek kirine, gunehek kirine ji wî gunehê xwe zû vedigerin, tobe û poşman dikin. Û wehum ya'lemûn û zanin ku ev tişt guneh e jî bû. Zanin ku guneh û dev jê diqerin. Dema ku gunehekî bikin û zanibê ku guneh a wala dikê ez zanim guneh e jî lê ez dikim ev gunehek e lê ku bê ma çi tê de heye ma min çi kiriya ev ne guneh e ji xwe de hê xirabtir e neûzûbillah belkî bê sebebê kufrê jî. Haûlaîke avanê bi vî reng û şeklê ku ev wesf di wan de hene, mutteqiyê ku bi vî şiklî bin, cezaûhum mexfîretun, cezayê wan e, yanî xelata wan e, heqdesta wan e, mexfîretek e, efwek e min Rabbihim, ji hêla Rabbê wan ve, we cennatun û gelek bax û baxçeyê ku tecrî min tehtîhel enhar, di binê wan de çem diherikin. Û xalidîne fîha, wê ebedî di nav wan bax û baxça de wê bimênin, we nî'me ecrul amilîn, ê ku emel dikin, taet û îbadet ji Xwedê re dikin, xelata wan a çi xelateke spehî û rind û xweşik a. We axiru de'wana enil hemdulillahî rabbil alemîn. Daxwaza me herî dawî ev a, hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.